Roja heştê Adarê li tevaya jinê cîhanê pîroz be, bi taybet jina Kurd ku di şer û kêfê de jî û bi zanînbûna xwe jî mil bi mil bi salan bê rawestan li hemberî hov û dijminan e û wek her mirovî hêjayê azadiya xwe ne. Ez birayê we Kovan Medenî stranekê ji gotin û awazê mamosta Ronî Dogan diyarî we dikim û diyarî ekîpa Star FM dikim. Keça Kurdan ban dike, ban dike Wekî şêran şer dike, şer.